Dixwazim te nas bikim bê ka tu kî? Ez Kurd im. Em zanin tu Kurdî. Em dixwazim navê te nas bikim. Ez Kurd im. Tu ji ku derê yî? Ez Kurd im. Tu çi eşîrî? Ez Kurd im. Tu xwendevan yan karker î? Ez Kurd im. Tu çi diyanetê? Tu misilman î? Ez Kurd im. Tu Berzanî yan Axûçî yî? Ez Kurd im. Ez dixwazim zanibim çima tenê bersiva te ez Kurd im. Berî her tiştî ez Kurd im. Kurdê ku çand û huner û dîrok û zimanê xwe nas neke, kurdîtiya ji çi re ye? Kurdîtî bê va tişta be, yek ji fiqya were kare bêje ez Kurd im. Rast e, kurdîtiya rast weke ya te ye, her bijî ji te re. Ji min dipirsin ez kî me, ez Berzanî me yan Zapoçî me, tenê bersiva min ew e, ez Kurd im ji Kurdistanê me. Ez ne nav ti partiya de me, lê ez Berzanî me û Zapoçî me. Ez gel ne Kurdistanê me, ez her leşger im, ez her ala Kurdî me. Ez yek im, zanibin Kurdistan yek e. Va pirsa çi cara nekin, ji ber ez Kurd im, ez ji Kurdistanê me.